Di roja sisiyan de ji êrîşa grûpên rêxistina DAIŞ'ê li ser sivîlên Kobanî ew çend çekdarên ku mayî xwestin birevin ji Kobanê, grûpek ji wana ber bi başûrê Kobanê ve reviyabûn, gihiştibûn başûrê Kaşê Miştenûr û Qûça Kurikê li wê derê tepeyeke û ber bi gundê Korpîngarê ve diçûn. Di dema vekişandin û rivandi riva xwe de jî çekdarên DAIŞ'ê sivîl berra nadin û dixwestin wan bikujin. Li wê derê kalemêrek bi navê Xelîlê Seydo û jina wî ve li nêzîkî gundê Korpîngarê kuştin, şehîd xistin. Her wiha hewldan kirin ku hineke din jî bi wan bikujin, wan şehîd bixin. Li vê derê mînakek li cem me heye, hemwelatiyek bi navê Mihemed Şêxo Ebû Hemdo ji gundê Korpîngarê ye. Bûyer pê re çêbû, DAIŞ'ê êrîşa wî kiriye. Em jê bipirsin ka çi pê re çêbû, çîroka te û va çekdarê DAIŞ'ê. Hûn li kê derê bûn, çito êrîşa we kirin, çend kes bûn, çi were çêbû? Em li wir li mal, malê cîranê me bû. Eyn em malê me çikî ji wan wê de em hatine malê cîranê xwe li wir. Dengê selehan hat û nêzîkî me bûn. Em derketin. Motorê me heye, ez û jinik em li motor siwar bûn, çifteke me heye, me çifta xwe jî kire ortê xwe. Û em ku derketin seleh ew fişek hatine me. Hatine me em gihîştine heta rêziftê, gihîştine rêziftê jinikê xwe winda kir, tirsiya berê jî dil vê re ye. Em ketine xwarê. Ketine xwarê teqleyî hêlê ziftê bûn ji me re bû ew dibûn bû mewzî yanî. Çifta me firiya bû, min çifta xwe anî xwe min ez min nihêrî min dî min dî DAIŞ tê ser me. Fikrê wî bê ku li me. Çend bûn? Ê dihatî we çend bûn? Ê dihatî yek dihate me yek jî pişt wî li hindê mal sekiniya bû. We min çifta xwe anî cem xwe min nêrî min dî ew ya tê cem min e. Tê cem min e fikrê wî bê ku li me xistiye em ketine xwarê wê were ser temam bike li me xê li wir me bikuje. Ê min çifta xwe rakir û berê leqemkirî bi hazir bû jî. Min avîtê kê fişenga sifteh min lê xist û min dî zîviriya min yekê dîn lê xist û wî jî dûra qumbilek ji ber xwe derxist avîte me. Ba'dî kete xwe re li erdê avîte me. Ê bînê ku hukm quwet pê re tune bû, pir negihîşte me, teqiya. Dû re jî me fişengek lê xist û tişt ew mir. We şito xwe xelas kirin û li wê erdê ji tûr rabûn. Em îsaf me wesan telefona min xwe winda nekiribû. Telefona min e min re bû. Me ji bajêr re min lê xist ji îsafê re hatin em rakirin li wir. Yanî we wî çekdarî li te nexist, pê re yekî din li te xist. Ew çekdara berî ku min ge berî li min xe me ew ya kuşt. Bes ê ku li min xistî ê ê pişt wî bû. Ê pişt wî bû avît li min xist û em min xwe winda jî nekir. Min bi telefonê şor kir îsaf wesandin hatin em rakirin. Niha rewşê te tenduristî sihî ji to ye? Rind e elhemdulillah di derê Sweda lê ketê ye pir ez nêşandime yanî xwarina xwe erêna gişkî dixwim tiştek nebê yanî. Silametî bê. Li vê derê em ê binêrin hevjîna Ebû Hemdo jî ka rewşa wê tenduristî ew jî li gel Ebû Hemdo bû dema ku çekdarê DAIŞ'ê êrîşa wan kirin ew jî li vî alî me ye paldayî ye. Te te çi dît çi bi te re çêbû te çend DAIŞ dîtin? Wela min DAIŞ nedîn. Min ne vayî mirî dî min ne êdîn dî. Min tiştek nedî. Dûman çêbû û berbela çêbû. Em li motor bûn min qurşîn dîn hatin li ber motor ketin. Pêre jî min xwe winda kir dilê min î tehban e. Min tiştek nedî. Tu birîndar nebûyî fişeng te neket? Birînê min a ketinê motor e. Qofî min şikestî, parsiyê min şikestine. Pî min gî reş bûye dêşe nikom dereke min a sax tune nikom bilivînim. Tiştonên ha şalê rind e. Niha zaryan a rakirin min dê dîsa ez ke bixerbilim a nikonim. Selametî bê. Ev mînakeke ji sivîlên Kobanê yên ku DAIŞ'ê ji xwe re kirine armanc destpêka êrîşa xwe de hat, êrîşa sivîlan kirin, bi dehan komkujî çêkirin, bi sedan sivîlên Kobanê şehîd xistin. Ev serpêhatiya Mihemed Şêxo Ebû Hemdo Mînakeke ku karibûye bi bi çiftê DAIŞ'ekî bikuje û xwe û hevjîna xwe xelas bike ji DAIŞ'ê.